Navê Xwedê mezin û dilovan, xwişk û birayê berkeftî. Êkel xweştirîn rojêt min ku careka dî bême Zaxoka delal gel weyê xweştevî careka dî kom bibîn. Berî her tiştekê yarîgeha we pîroz kem ev yekem car ez bêm bibînim. Û înşallah dê her hû bînîn Zaxo hemû bajarên Kurdistanê dê het pêşkeftinê û xweşî û aramiyê de bin. Xwişk û birayê berkeftî. Ez nehatîme bo Zaxo ku daxwazê li we bikem dengê biden bo serxwebûna Kurdistanê. Çunkî çunkî we pêwîstî kesekê niye bêjî te we dengê biden. Bes bawer ken min bîriya we kir û min viya bêm hewayê Zaxo helmijim da careka dî şehn bibîne ve. Evro babetê giring bû me hemiya babetê referandûmê ye. Biryara referandûmê biryara ne yek şexs e, ne yek hizb e û ne çend hizbek e. Biryara gelê Kurdistanê ye, welayenê siyasiyê Kurdistanê roja heftê Huzeyranê zor merdane biryara xwe da ku dê roja 25 Eylûlê dê çine ser sindoqa û çarenivîsa xwe diyar kin. Bû ev biryare hate dan. Ev biryare hate dan piştî ku hemû rêkên dî hatine tecrûbekirin û şikist îna. Destûr hate pêşêlkirin. Şeraket nema. Tewafuq nema. Hawsengî, tewazun nema. Vegeriyane ve bo bid'eyeka taze ku dibênê zorîna siyasî. Zorîna siyasîş du nimûnêt, du sê nimûnêt zorêt reş ê xistine ber çavêt me. Êk lê ku bi mûcibî destûrê Iraqî pêşmerge beşek in li menzûma bergiriya Iraqê, 10 sal em xerîk bûn dige perlemanê Iraqê ku yasayek bo pêşmergeyê bête danan, beşê pêşmergeyê li çek û ku li mîzaniyê bû bêt. Her ev dest û ew dest me kirin û tu cî bi cî nekir. Ema du saeta yasayê Heşda Şe'bî derbas kir û bi milyara pare û çek û teqemenî yê xiste bin destê wan. Ev ye zorîna siyasî. Ev ye zorîna siyasî. Dûnê Perlemanê xweyîna ku bi navê Zorîne biryarek derkir ku dijî binemaya mafê gelê Kurdistanê. Ev roj biryareka dî ya derkirê parêzgarê Kerkûkê ku helwêstekê neteweyî û niştîmaniyê hebûy dê dê laden. Ev ye zorîna siyasî ya ku wa dibên. Û eger destê wan bêt Welayî nahêlin yek destkeftiyê ku bi destê gelê Kurdistanê hatey bimînît dê hemiya li mestîn neve careka dî. Xoşewîstîne. Referandûm wesîle ye nek hedef e. Hedef serxwebûn e. Hedef ew e em çarenivîsa xwe diyar bikin. Çêdî çarenivîsa me Lozan û Cezayîr û Hilfa Bexda û Saykis Bîko çarenivîsa me diyarî nekin. Em wekû gelê Kurdistanê pêdivîye çarenivîsa xwe diyarî bikin. Me zor hewl da. Çend sal e me hewar kir. Ev wez'e naçîte ser. Ev wez'e berev hildêrekê yê diçît. Werin da îlacekê bikeyn. Em zor bi dilsafî çûyne Bexda. Piştî 2003. Ema me dît ku roj bi roj dijayetiya gelê Kurdistanê ya zêdetir dibît. Çawa berî hingî em hatîne enfalkirin û kîmyabarankirin, roja ku bo cê xelkê Kurdistanê birî, ew îş enfaleka dî bî bi serê xelkê Kurdistanê înay. Ev rûberî ku ez bêm bo xizmeta we, wefdeka mezin nik min bûn li Sihêla. Nwênerê Serokê Emrîka, Sefîrê Emrîka li Bexda, Sefîrê Berîtanya li Bexda û nwênerê Sekretêrê Giştî yê UN, Umemul Mutehîde, hatibûn sê çar saeta guftûgoya hatiye kirin. Wan pêşniyarê xwe hebûn û boçûnê xwe hebûn, me guhê xwe lê girt. Me ji bo çûnê xwe û helwêstê xwe hebû, me bo wan behs kir. Tebî helwêstê wan yê diyar e. Ew dibêjin em yê di gel heqê gelê Kurdistanê de. Bes bi tesewira me nûke wext neyê munasib e bo referandûmê ne wek meşakil rû biden. Ma dê çê dî meşakil rû den? Dê çê dî qewmît? Meşê gotiyê berî nûke û ev roj eger bedîlekê baştir hebît xwe gelê me ji dê razî bît. Ema bedîl nebît em dê referandûma xwe keyn her çiya dibî bila bibît. Û dê van roja berdewam dê guftûgoyê de bên gel van cîhetane û heta Meclisil Emnî jî hatiye ser xetê. Eger bedîlekê baştir û mezmûntir pêşkeşî gelê Kurdistanê kir, hingî qiyada siyasiya Kurdistanê dê biryara xwe det. Eger bes hedef tecîla referandûmê bî, referandûm nahête tecîl kirin. Xwişk û birayê berkeftî, mesele îrade ye. Eger îrada me ya bi quwet bît û hazir bîn, Bacê pêwîst bû serxwebûnê bideyn. Ez wê bawerê de me û min çi şik nîne serxwebûn misoger e û dihête dest. Kes kes nayêt serxwebûnê bi diyarî bû me bînît û kesekî ji xwe tûşî muşkîlan naket bû me. Divê em dawa heqê xwe bikeyn. Û wextê ku me dawa serxwebûnê kir, lazim e em hazir bîn bo heme egerekê jî. Bawer bikin eger me zanîba ev wez'ê niha heyî li Kurdistanê dê mînît, renge me çi deng nekiribûna. Bes we çi şik nebin, her gava destê vê taqma ku ev rû hukm dikin, destê wan biçît, Eva heyî nahêlin û dê li me têk den. Nûke bîra wan a li distûrê tête ve. Nûke dê bêjin eve ne distûrî ye. Erê ev distûre her hebû. Sala 2005ê we li bîr kir, we pêşêl kir, bes Ew feqera ku di destûrê de hey, hingbo behsê wê feqerê nakin ku dibêjît. إن الالتزام بهذا الدستور يحفظ للعراق اتحاده الحر اتحاده الحر باش تخمينا خو تێدا بکەن ئەوێت کو عەرەبیەت زانن یعنی پێکڤەجیانەکە ئارەزوومەندانە ئەم حەزا خۆ ئەمێ چووی بۆ بەغدا پشتی 2003 نیەتەکە پاکش دڵێکی ساف مەگو فرسەتە دام عێراقەکە تازە ڤێک را دروست بکەین عێراقەکە فدرالی دیموکراتی ئەمما زۆر داخەوە ئەوێت کومە تەسەور کرد هاوپەیمانێت منە بێوەفایی کرد نوکە ئەم ڕوبروی حکومەتەکە دیموکراتی و فدرالی نینە لە عێراقی نوکە حکومەتەکە ئاینی یا مەزهەبی یا حکم العراقی دکەت و ئەمە نەقابلی قبولە خەڵکی دی قبول کەت ئەم نەمەجبورین چونکی یامە ئارەزوومەندانەیە. ئەم ئارەزوومەندانە چوین وەختێک و شەراکەت سەر نەگرت حەقی کەسێکی نییە سەرمە فەرز بکەت ئللا لازمە پێکڤە بن نەبووە حتا دوو برا ئەگەر پێک نەکەن تێک ماڵدا دێ ماڵا خۆ بکەن و دێ جودا بن. ئەڤە سەد ساڵە ئەم و ئەو پێکڤە ناوێ هەندێ ئەم برای تێکین و یە تێک وڵاتدا و وەحدا عێراقی بەس هەمە کەس زانیتن ڤان سەد ساڵان نەوا خۆشی دیت نەما خۆشی دیت هەر شەڕ و خوێن ڕێتن بوێ ئەرێ کی باشترە ئەم بیر حەلەکە دی بکەینەوە و ببینە جیرانێت باش و دۆست و برا و هاوکارێت یەک یان ناوێ هەندێ ئەم دێ ڤێک ڕابین و یەک وڵات و هەت شەڕ و نەخۆشیا دابین نە ئەو خێرێ ببینن و خۆشیێ ببینن نە ئەم ئەوە چ عەقلەکە؟ 2003 ئەس نوکەت بێژم مە هەڵە کرد ئەم چوین بەس یە چوهی نایەنەوە یان بیر لە ئایندەی بکەینەوە ئایندەی کو ئەز بینم تەنها ئەس توێ داد بینم ئەم و بەغدا ببینە دوو جیران و ببینە تەواوکەرێت یەک و دوو ڕۆژ بۆ ڕۆژێش پێنگاوێت خراپتر ڕەشتر طرف پەرلەمانێ عێراقێ تێنە هاوێتن و ئەف تەسعیدا پەرلەمانێ عێراقێ دکەت هیچ مەجالێکێ بۆ گفتوگۆێ ناهێڵیت و ئەڤەیە زۆرینا سیاسی هەر تشتێکی وان بوێت سبغەکە قانونی لێ بدەن ناوێ پەرلەمانێ سەرمە فەرز بکەن کو ئەڤە خلافێ وێ اتفاقێ بوو یا 2003 و دستور دامە کری و ئەم نە مەجبورین ئەم ڤێ سیاسەتێ قبول بکەین. ئیهانە هەر هەبوون بۆ گەلێ کوردستانێ ئەمما نوکە زۆرێت زێدەتر بووی و زمانێکی نزم تەبی زۆر سەیرە وەختی ملەتێک داوا حەقی خۆ بکەت بێژن ئەوە تاوانە و ئەوە خلاف قانونەیە خلاف دستوریە ئەمما ئەنفال کردنا ملەتێکێ کیمیاباران کردنا ملەتێکێ وێران کردنا شار و گوندێت ملەتێکێ نان بڕینا ملەتێکێ تاوان نییە. وەفا باشترین سیفەتە بۆ هەر مرۆڤێکی. هەندێک وەفا وەفا باشترین سیفەتە بۆ هەر مرۆڤێکێ. نوکە هەندێک بان زمان درێژێت نوکە پەیدا بوو بەغدا هێشتا نان و هێشتا نان و ئاوێت کوردستانێ یەت زکێ وادا. Kesekê wefa nebû desta jê bişo. Berî berî çend roja berî çend roja berî çend roja min xwe berî çend roja min xwe temaşayê televîzyonê dikir. Kabrayekê Ereb ku çi cara Kurda zerer bû nebûye. Û ez nizanim îş heqîqet esil da eslê wi Ereb e yan ne. Munazareyeka telefizyonî dige Kurdekê hebû, daxewa ew Kurdê me Erebî ji baş nedizanî. Zor bêedebane, zor xurûreka ya dûr li heme mentiqekê yê dibê te evê Kurd hin kî ne? Hin çi ne? Dest pê kir axivnê li xwe zêde kirin. Tabî axivna însanekê hû yê bê qîmet çi qîmet nîne. Bes eve yê dibîte ferhengek ku Tabi welam bo ew kesê û bo heme wêt wekî we bîr dikene ve. Em Xelkê Kurdistanê ne. Em gelê Kurdistanê ne. Em ew în yê we sed sal e hewl den me nehêlin. Em ew în yê we em enfal kirî, kîmyabaran kirî, komalkuj kirî, şar û gundêt me wêran kirî. Wextê li we ji qewmî Hûn kefne be destê gelê Kurdistanê me hink hewandin û qedrê we girt. Em ew în. Û digot, gote wê Kurd, em xudanê dîroka 10,000 salay ne. Em xudanê hezareta Somerî ne. Hezareta 10,000 sala berî nûke. Awa bû hingû maye ve îsabatêt mafya hêştayêt hukme lingû dikin. Ew e hezareta tu xwe pê heldikêşî. Hink ew in yê tingû neviyê pêxemberê înay û serê wi birî. Ku xelkê Kurdistanê serê neviyê pêxemberê nebiriye. Em ewîn ku pêşmergêt qehreman meztirîn rêkxirawa terorîstî di dinyayê de têk şikandey we nav û bangê gelekê geştandiye heme cîhanê. Em xudanê wa pêşmergayî ne. Em zanîn gelek Birayê me yê Erebê di xwedan wijdan ne di gel vê ferhengê de ne, ne di gel van boçûnane de ne. Ev e ferhenga wan zikbirsiyê dûnê û têrê di evro ye. Tabî em tehdîda nakeyn. Em tehdîda li kesê nakeyn. We me Zorî ji pê nexweş e qetra xwîna yek nefer bête rêtin. Ema peyameke bo hemû layekê. Ew ê ku bivêt bi zorî teedayê li xelkê Kurdistanê biket, ev e meydan bila xwe tecrûbe biket. Nûkeş. Xwişk û birayê berkeftî. Me du rêkê li pêş. Yan bin destî yanî serxwebûn. Xwîna ku bi vî welateyê hatiye rêtin. Têra deh serxwebûna ye ne kêkê. Ew zehmeta gelê Kurdistanê kêşay, ew mandîbûna pêşmerga dîtey têra deh serxwebûna ye. Berhindê ez bawer im kesekê xudan xîret bindestiyê qebûl nake. Xwişk û birayê berkeftî nabît tehdîdat û û înkarkirina heqê me ji teref xelkê dî ve ferhengê dewlemendê me têk bidet. Lazim em berdewam bîn ser birayetiyê. Birayetiya Kurd û Ereb û Tirkman û Kildan û Aşûrî û Siryan û Ermen. Diviyan berdewam bîn se azadiya dînî û mezhebî bisilman, mesîhî, êzidî her dîn û mezhebekî dî. Nabî bi hîç rengekê ne bêrêzî beramber kesekê bête kirin, ne alayê kesekê bête sotin. Sotina alay riftareka xirab e û dûrî riftar û exlaqê me ye. Rîcayê li we dikem rêk neyête dan tiştê we bête kirin. Gel gel der û cîrana gel der û cîrana ev e 25 sal e me îsbat kir ku em dostîn û em amilê emn û îstîqrarê ne bo xwe û bo wan û em dê hel ser wê siyasetê çîn. Îrada we ya bi hêz bît we çişik nebin ayinde bo me ye û ez bawer im bes îrada we Zaxoya delal têra me hemû Kurdistanê heye. Dûmay ez dê îşaretê deme şi'reka zanayê mezin Melayê Cizîrî. Îşaretê deme şi'reka zanayê mezin Melayê Cizîrî û dibêjî Di şereka dirêj e, bes ew qismê exîr e. Divê pişt nadeyn 2000 xencer û tîr û rim û xişt, me serê daniye rê û bi Xwedê bestiye pişt û me pingûj bestiye pişt. Dûmayikê hezaran silav bo giyanê paqijê hemî şehîda. Silav bo pêşmergêt qehreman. Silav bo cemawerê ezîz û xoşteviyê Zaxo, Zaxoya dil û rih. Û her bijî Kurd û Kurdistan.